أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خوشكو براي مقداري دك صلاة ورز حرمت جبونا و مبري في فيديو هاني ما فيديو كيدن تجاه كربو مبري بصحبتي كي بخاصة دا دقيقة ما كربو ما قلتو قالو بيرو باورديكو إيرو بناوي إسلامي هي دما الولاتك دجيكي باقتدار دكاره ملتكي ان ولاتكي اداره بك وقت دولتك اسلامي يعني من لسربيا قالكي ملا وسيدة كردرا بفيجن من بتلفون زاخفي مبرس شوانكر دفردا دو نيرين دركت هولي نيرينكي او بو كو ببیجن لگورا وان بیرو باوری هی راست درست کماسی تدا تون کماسی د اوا مسلمان دایت ندی کشتنا مسلمان دایه یعنی مذهب کی انجی هم ببیجن دکار هن گهرینی پچوک تدا و چیکرین لگورا اشتهاد وان دکار ولات کی آوا وکلی اوا پر زیاده مجارا وان هجمارا وان زیاده نبو هجمارا زیاده اکو خلق کو gelek seyda û pisporên Kurd behsa wan kirin em giştin wê qenaetê ku divê bîr û bawerî ku îro bi ser bi navê Îslamê li rojhilatê navîn an jî li dunyayê heye wê nikare bi bacarekî yan jî welatekî yan ciyekî em bivê îdare bikin me got baş e pirsgirêk çi ye niga pirsgirêk ev çareserî çi ye çareserî bi qismê sêda wiha behs kirin çareserî ev e dibêje li gora şert û mercên îro careka din îslam were şîroveh kirin yani dibin sîwana Qur'anê da ji xwe em bê bingeha dînê îslamê Qur'anê dibin sîwana Qur'anê da her wisa girêdayê bi Qur'anê hedîsê sehîh li gora vana divê careka din em bivê li gora dema îro Kur'an were şîroveh kirin ji bo ku İslam were şîroveh kirin ji bo ku İslam were şîroveh kirin ji vêya re em bibêjin rêxistin saziyê legal ê ku ne dibin bandora tu welatekî cemaetê û civat û terîqetekî da ye kesê ku pisporin zananin an jî em bê di wan da bîr û bawerîkî em bivê an jî em bê exlaqekî an jî em bibêjin ilmekî ku bi navê îştihadê yani em bê qabiliyeta wan a îştihadkirinê heye ku hem ji dunyayê zane hem ji dîn dizane hem tarîxê dizane hem şaşî tarîxê dizane hem şaşî ku îro hatin çêkirinê dizane divê pisporekî ji hemû milletan ku karibin dibin şîwanekî de werin ba hevdû dibin sazîkê de werin ba hevdû di navenda wan da Qur'an bi hedîsê pêxember bi her wisa em bivê bi vî awayî dikarin Müslüman xwe perwerde bikin xwe organîze bikin tiştê rast tiştê nerast ji hev derbixînin li gora em bivên ayetê muhkem sîstema ku sîstemeka nû em bibêjin bîr û baweriyeka nû were avakirin ku karibin bive alternatîv ji em bibêjin ji sîstemên cîhanê re îro bala xwe bidê me gel di van pêncî salê dawî de me gelek guherîn dîtin guherînê mezin me dîtin mesela li Afganistan em bibêjin Taliban bû desthilatdar El-Qaîde çêbû em bibêjin li van şerê Sûriyeyê da Daeş û El-Nusra û nizam çend hevrê xistinê îslamî hem şerê hev dikirin hem şerê dewletê dikirin çêbû her wisa em bibê li Suudî Erebistan selefê salihin û xwedê giravî yani em bivê du eshabiya re nesla du eshabiya re ku seleb û qaşû li gora wan behsa İslamê dikirin her wisa li hinek welatê demokrasî li Ewropa demokrasî falan tu bala xwe bidê li kişan welatê tu bilê xwe bidê tu kesekî ji vanan memnûn nene her wisa hemî têk çûn qismê terîqeta cemaetê terîqeta vana tu bîr û bawer yan qismê bîr û cemaetê ku îro li Tirkiye heye cemaetê û civatê ku mezheb û meşrebê ku îro em bê terîqetê ku îro li Tirkiye heye di bîr û baweriyê wan da
دستهلداری که اسلامی و اسلام وره به اقتدار تشکی ورتونه ایوانه او دخوازن ده تو کس قارشی اونا و درگاه وان جیبان بکری و صدقه بدوان پرا بدوان سبشتا خلقی زنگین به دولمن به و هر وسا سلطنت خو باجو ده بیرو باوری وان ده اف هی یعنی ام بس وان نکن و مبارج قسنه کری لما پرانی به سیدارا قسمی کو کسی سیدانه سیدارا مقسکن کسی مدرسه را مقسکرنه دویجه ده هر وارده پسپور هبن سپور دینی اسلامی هبن کاربن خو ارگانیزه بکن کاربن دبن سیوانا قرآن دا ورن با هبدو ده چرچبا قرآن دا ام ببین نیرینی کو امام مذهبا گوتی تشتی کو عالمی بری گوتی تشتهادی بری هاتن کرنی کاره واناش هر ناب وانا ور تصنیف ورن چی کرنی تشتی کو 1000 سال اول هاتی گوتینی بکیو در باندن اجتهاد علما و هر وساد دبی هنک تشاتن گوتین بکی نه اسلامیش کتی ناب اسلامی خرافات بدعت دبی واناج ناب درک هبه سیستم کا ام بی راست و درست ور میدانی لورا خدای تعالی دبی دین فطرته نا فتشی فطریه یا مثلا چرا هوا فطرت خوارن فطرت ام بی نفس گرتن تشتگا فطریه قانون و نظام اسلامی جی اوجی تشتگا فطریه بیجه چما گره زور و زحمتی در بکه بکو مسلمان نکاره به دنیا اداره بکه ساده که مسلمان دبن شوانا قرآن دا لگورا نیرینا قرآنه لگورا بیرو باوریا قرآن بعض دکه گواورن با هفدو ام جو خرافا جی بدعا جی قالا جی قیلا جی ام بی جنیرینا ام بی علماء ام گوا خواجوانا دور بخینه از باور بکم دکاره ام بی جن alternatif ekonomi İslami derke ve meydanı ku herkes istifade edin. Kur'an eğer lugora Kur'an dünya tamamı velati ku halkı ve Müslüman o tabi dünya tamamı em be ihtiyacan sistema ka ku merhaba خلاص dike heye be nizama ka ku meruji khiru khashid vin heye tu velati ki demokrasiya xwa velati garbi و تو ولاته که مسلمانی که خلق و مسلمان و اقتدار وان به مجی و مجوی یعنی خلق مسلمان مجوی انگلیز آمریکا اسرائیل تو کسی که وان سیستمانا راضی ننه جبر وی لگورا مم گشت قناعته و قناعته دویج او alternatif dine ki alternatif biro baweriye ser nabi din İslam alternatif ka nu ver çekiren ku tamamı ümmeti em bibêjin çawa bikin tamamı ümmeti temsil bikin bîru bawerî ku îro di nava Müslümana da heye roşhelata navîn heye ya Tirka temsil dike ya Araba temsil dike ya Farisa dike mesela tüccarê de van bîru bawerî ku heye bahsa Kurda nayê kirinî yani Kurd wek millet nayê qebûl kirinî آنچه که بحث کرداور کردی و به ترور و آسی و باقی اعلان کردی که در تاریخ دا تجاری کردا به امت پرچه نکری تجاری ملت کرد نبی سبب پرچه کنه امت ایکو پرچه کردن عربن 500 سال داوی ترکن فارسن لی کرد به ایرو جبر کن نف 4 دولت هاتن پرچه کردنی لی کیجان ولادی کرد که بحث حق و حقوق خواهد که وقت انسان وان وقت ترور بناف دکه و تنه حساب کن نابه ما داهی یاساغه او دینی کو yani gelek seyda geçti bir kanaati ve ha godu ev dini ku navi mütenebe naslama mütenebe ihtirafı minnek ezbek kurd burada ci negram ev dina ne dini mina ev dina ne dini mi o tu alaqe mewi dini behem nasıl yakın ev dini ku hey dibi bahsa mijbike çava bahsa Türkadike Arabadike Farisadike dibi bahsa mebike ve kurd bahsa Bosniya bike bahsa bivejin bahsa Afgana bike bahsa bivejin Dağıstaniya bike nizam bahsa gelek ki milleti küçük hemen ebibi keminci kültürleri bahsa onak yani İslam'a ku heye bin hizmeta Türkiye day bin hizmeta Arabiye day bin hizmeta Farsiye day و ترکیتی و عربی و فارسی به من امت دای قبول کردن اما نه امت اما نه امت امت او کو هر کس به زمانه خو به رنگی خو به اوی خو دیدا جی بگیره و کار بخوا و به آزادی استفاده بکنه
خو ifade bikin ji ber ya em gihîştin wê qenaetê gelek seydayê me ve divêje em di sîwana Qur'anê werin bahevdû em li gora em hem ji kitêbên mezheba jî istifade bikin lê nêrînê ku em bê hezar sal ewl hatî gotinê dibû ku ne rast bin wê wextê rast bi ana ne rastin an jî em bibêjin îştihadê ku tê gotinên nêrîna ulemayê gelo çiqas wê girê dide heqîqeten ev rast ev kitêbana kitêbê wan andî hatine zêdekirinê van tiştê wiha mir û nikare jî nav van qal û qîla derbikeve lê divê em bigînin a herî rast tiştê herî rast Qur'ana pîroz e kelamê Xwedê Teala'yê û her tişt li gora kelamê Xwedê were şîrovekirin ku mirov karibe bibe alternatîvekê ji cîhanê re divir de em behsa evê dikin em divir de vêya dibêjin gelê Musulmana ême em gava davîn gavê piçûk davîn hûr davîn helbet em belkî ilmê me qabiliyeta me zana me hişê me fehm û firasetê me têra vê tiştê neke em navê em pêşengiya vê tiştê dikin ew îdia me jî tune ye lê divê em tiştê em hinek realîst bin yani em îdeal ew ku em bibe temamê xelkî teke İslam bibe Müslüman ev îdeal e lê divê em realî jî em realîst bin îro di dunyayê de em dikarin çi bikin em çi dikin em di sîwana Qur'anê de dixwazin şîrove bikin din xelkera bibêjin kulturê bibêjin edetê bibêjin exlaq bibêjin edebê bibêjin li gora hêza xwe li gora taqeta xwe li gora şiyan û karin û kirina xwe em van tişta dikin ya hinek seydayê me hene razana dengê xwe nake û qise jî nakin û divê ji gava we qise kir jî divê telefonê me bike ji me bipirse yani her wekî em bê merciyê dînî ew bin divê li gora em bê fetwa û rêpêdan û em bê ruxseta me qise bike ew jî em nikare her tim telefonê we bike ji we bipirse gava hûn bîr û baweriyê me qebûl nake gava hûn bîr û baweriyê me kêm dibîne em bê şaş dibîne ferm û kerem ki derkev qada meydanê derkevin qise bikin û bibin pêşeng em jî bidin dû ve gava hûn nevin pêşeng xwe veşêrin mecbûr em jî tişta ku dizanin em jî behsa wan dikin kêmin zêdeyê rast e nerast ev tişkê dinê naye ji ber vê ya gelê Musulmanan gelê kesî ku mûgudarî dike eğer piştî ku eva vîdyohanê gudarî kir rica min ji we ew nêrînê xwe bibêjin binivîsînin rexnê we eywe çê bibêjin lê em karibin werin bihevdû bi hev re kar û xebatê akademîk bikin em destê me dirêjî di medyayê de em dikarin malperê me heye em dikarin malpere biweşînin em dikarin ser YouTubeê bike em dikarin ser Facebookê bike îro temamê kesî ku tiştên em bibêjin akademîk dikin tiştê birêk û pêk dikin li ser YouTubeê dikin li ser Facebookê pir tij nayê kirinê lê eger hûn nevin alîkar hûn nevin destek hûn nevin endamên qenala me em ê nikaribin xwe pêja bibin ji bo ku dengê me xwe bigînî însana ji bo ku dengê me xwe bigînî gelek însana ji bo ku endamê me pir be însan ji fikr û zikr û hizrê me bibêjin îstifade bike divê hûn van vîdyoyê me pavre bike bibe endamê qenala me destekê bidime hem ji rexne û nêrînê xwe jî bibêje em vekirîne mesela mixabin tiştekî gelekî mixabinî ez vêya dikarim rexnekî li mela bikim her melakî divê ez û ez serê xwe me divê ji min zêtir mela tune eyb e ji xwe re eyb dibîne ji xwe re şerm dibîne ji xwe re kêm dibîne telefonê melakî bike tişkî jê bipirse û divê her tiştê ciya min herî rast ez dibêjim lê me ez newsam ez mela jî nenim ez telefonê her însanê dikim pêre qise dikim û her însanê re istişare dikim bê ku mirov xwe bo ku mirov xwe bigînin a herî rast û durust gaya me ne şexsiyet e ne şan e ne şöhret e û ne jî nav û deng gaya me meqseda me a yekêm ew ku em bikaribin li gora dînê Xwedê rastiya dînê Xwedê fêr bibin hîn bibin em karibin dînê Xwedê ji însanan re bibêjin ji ber wê ez ê dawî li vê mijara xwe bînim werim alternatîfeka nû eger em di sîwana Qur'anê de werin bahevdû pispor û zane û em bi her warê de em bigînî awakî legal ez bawer bikim em dikare bi alternatîv ji hemû her sîstemên cîhanê re li ne em ji dûrê şiddetê dûrê terorê dûrê ew kesê ku me provoka dike divê em jan dûr bisekine bi exlaqekî baş bi xulqekî baş bi bîr û baweriyeka bi bînekî berfire bi bîr û baweriyeka saxlam û xurt û zexm
امي هر علماء هر عالمك امتك بسري خوي حتى جارك دن بمن دخيل خوشيدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.